Dema xweş bibînerên hêja îro 22 Sibat 2023 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê careke din hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja li Kurdistanê êşa erdhejê giran e, ji aliyekî bîlançoya kesên jiyana xwe ji dest dane giran dibe li aliyeke din jî mexdûrên erdhejê perêşan bûne. Welatî dibêjin ka dewleta mezin ka alîkarî şefê rejîma faşîst ya AKP Erdogan jî bi gotinên herî qirêj êrişê wan dike. Hevşaredarê Şaredariya Bajarê Mezin a Mêrdînê Ahmet Turk jî got, Ji xwe ger dewlet dewlet bûya wê ev yek pêk nehatiba. Hewa sar e. Ji bo wan ji her demê sartir e. Erdheja li Kurdistanê rewşa welatiyan zehmettir kiriye. Xemsariya rejîma desthilat û şert û mercên jiyanê. Ev der Bakurê Kurdistanê ya piştî erdheja şeşê Sibatê bi pileya heft bêhnok heşt û heft bêhnok şeş li Mereşê rû dayiye. 17 roj in hîn birînên erdhejê nehatine pêçan. Mexdûrekî erdhejê bi 10,000 lîreyê tirkî di destê xwe de girtî hawar dike. Ez niha vê bidim Erdogan wê çi bike? Ka dewlet? Mane em lîderê cîhanê bûn. Çi bû? Cihê serşûştinê nîne, av tune ye. Heta bi nanekî jî nedan. Mexdûrê rastiya desthilata faşîst nas dike, di dawiyê de got. Ger bixwazin bera min bikujin, ez rastiyan dibêjim. Alîkarî ji Ruha, Şernex û Sêrtê hat. Ji xwe ev alîkarî hemû tenê ji wir hat. Terbiyesiz terbiyesizliğini bırakmaz. İşte çıkmış bir tanesi. Şefê rejîma Tirk Erdogan yê ji dengê gel aciz bûye, rûyê xwe yê rast careke din nîşanî civakê da. Erdogan bi gotinên bêrêzî û bênamûsiyê gef li mexdûran xwar. En fazla yaşandığı bu kentten. Piştî vê yekê peymana herî tund ji Partiya Demokratîk a Gelan, hdp, hat. Hevseroka Giştî ya HDP'ê Pervîn Buldan gotina Erdogan a salekê muhlet bidin me bi bîr xist û wiha bersiv da, Dev ji salekê berde, ev welat tenê rojekê jî tehemûla we nake. Her çiqasî rejîm îdîa dike ku wan pêwîstiyên jiyanî û çadir li mexdûran belav kiriye jî lê dîmen û wêneyên ji herêmê tên berevajî vê ye. Wêneyê mexdûrekî li derve xwe li ser doşeka xwe dirêj kiriye, rewşa li bajar vedibêje. Li Mereş ku 40% hilweşiyaye, rewş wiha ye. Ev wêne nîşaneya herî zelal ya ku dibêje li vir dewlet tune ye. Hevşaredarê Şaredariya Bajarê Mezin a Mêrdînê Ehmed Turk ku qeyûm tayînê şûna wî hatî kirin, serdana malbatên ku xizmên wan di erdhejê de jiyana xwe ji dest dane kir. Turk di serdana xwe ya li navçeya Islahiyê ya Dîlokê de ji mexdûran re axivî û got, Em êşa gel ji nava dil hîs dikin. Tiştekî bê gotin tune ye. Ger dewlet dewlet bûna dê ev tişt neqewimiyana. Li Şerîeya Rojava careke din pevçûnên dijwar pêk tên. Artêşa Îsraîlê li Nablusê êrişî Filistîniyan kir, deh kes mirin, 102 kes jî birîndar bûn. Hêzeke mezin ya artêşa Îsraîlê îro bi ser Taxa Şêx Muslim a li derdora bajarê kevn ya Nablosê kir. Li Nablosa ku meheke di nava dorpêçê de ye pevçûneke dijwar pêk hat. Wezareta Tenduristiyê ya Filistînê di daxuyaniyeke kurt de ragihand ku deh kesan jiyana xwe ji dest dane. Wezaretê diyar kir jimara birîndaran gihiştiye 102. Berdevkê Serokkomarê Filistînê Mehmûd Ebbas Nabil Ebû Raynet êriş şermezar kir û xwest tavilê êriş bê rawestandin. Piştî çend êrişek li dijî Îsraîlê ya li herêma Nablus û Cenîn, artêşa Îsraîlê êrişên xwe yên li ser van herêman dijwar kiriye. Ji destpêka 2023 an ve herî kêm 56 Filistînî li Şerîaya Rojava û Qudusa Rojhilat hatine kuştin. Em derbasî rewşa li Ukraynayê bibin, di demekê salvegera şerê li Ukraynayê nêzîk dibe de lîderên Rojavayê li derdora Kîevê kom dibin. Serokwezîra Îtalyayê li Kîevê ragihand ku ew ê balefirên şer radestî Ukraynayê nekin. Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Joe Biden jî got wê Ukrayna ti carî ji bo Rûsyayê nebe serkeftinek. Ji bo salvegera yekemîn a êrişa Rûsya li ser Ukrayna tenê du roj mane. Di demekî wiha de lîderên Ewropa berê xwe didin Ukrayna. Piştî serdana Serokê Amerîka Joe Biden, Serokwezîra Îtalya Giorgia Meloni li Kîevê bû. Meloni li gel Serokkomarê Ukrayna Volodymyr Zelensky civiya. Piştî civînê lîder derketin pêşiya çapemeniyê û bersiva pirsên rojnamevanan dan. Li ser pirsa wê Îtalya balafirên şer bide Ukrayna Meloni got, Niha ti vebijêrkeke ku balafirên şer bidin Ukrayna li ser maseyê nîne. Meloni anî ziman ku ew difikirin ku hîna bêtir sîstemên parastina asmanî bişînin Ukrayna. Можна тільки Beriya hevdîtina li gel Zelenskî, Meloni serdana herêma Buça û Erpên kir. Meloni piştî wêneyên sivîlên li hemberî wan komkujî pêk hatî dît, nekarî xwe kontrol bike û rondik barand. Li herêmên navborî piştî vekişîna hêzên Rûsya cenazeyê sivîlan li navê rastê hatibûn dîtin. Президент України Володимир Зеленський та Президент Сполучених Штатів Америки. Serokê Amerîka Joe Biden piştî serdana xwe ya bo Kîevê dawî kir, berê xwe da Polonya. Joe Biden li Koşka Serokkomarî ya paytext Warsaw ji gel re axivî. Biden di axaftina xwe de Serokê Rûsyayê Vladimir Putin hedef girt û wiha got. Wî xwe di şer de dît ku bi neteweyek ji aliyê zilamekî ku cesareta wî ji agir û pola hatiye çêkirin re şer dike. Serok Putin bi tiştên ku beriya salekê nedifikirîn re rû bi rû ye. Demokrasî li cîhanê qels nebû. Bihêztir bû. Serokê Amerîkayê diyar kir ku ew ê bi hevkar û hevalbendên xwe re piştevaniya bo Ukrayna bidomînin û ev tişt anî ziman. Tu şik tune ye, biryardariya Dewletên Yekbûyên Amerîka ya bo tîfaqa NATO û xala pêncan gelekî xurt e. Joe Biden diyar kir ku hêzên Rûs û çeteyên dewleta Tirk sûcê li dijî mirovahiyê dikin, sivîlan dikujin û dest avêtinê wekî çeka şer bikar tînin. Biden ji bo dawîhatina şerê li Ukraynayê jî îşaret bi du xalan kir. Eger Rûsya êrişa li ser Ukraynayê bisekinîne wê dawî li şer bê. Eger Ukrayna dev ji parastina xwe berde wê bibe dawiya Ukraynayê. Li cîhanê yek ji metirsiya herî mezin wê bibe sedema malwêraniyê çekên nukleerî ye 90%. Van çekên nukleerî jî di destê du welatan ango destê Dewletên Yekbûna Amerîka û Rûsyayê de ne. Li cihê ku ev çek werin bidawîkirin gefxwarinên bi van çekan zêde dibe. Herî dawiyê Rûsya ango Serokê Rûsyayê Pûtîn ragihand û got, ew ji peymana nukleerî ya START ya ku ji bo pêşîgirtina çekên nukleerî pêk anîbûn didin rawestandin. Serokwezîrê Almanya Scholz jî li ser metirsiya çekên nukleerî hişyarî da. Serokê Rûsya Vladimir Putin doh biryara rawestandina peymana kêmkirina çekên stratejîk a nû New Start ya bi Amerîkayê re da. Ev peyman ji bo pêşîgirtina li belavbûna çekên nuklerî hatibû îmzekirin. Piştî daxuyaniya Putin ji Almanyayê bertek derket. Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz yê ev pêşveçûn nirxandî got, Serokê Rûsya li ser rêyeke pir xemgîn e. Scholz diyar kir ku ji bo ewlekariya cîhanê divê hemû gav werin avêtin û ev tişt anî ziman. Di şeran de pêşîlêgirtina bikaranîna çekên nuklerî jî di nav de ye. Scholz bal kişand ser girîngiya hêza Ukraynayê ya ji bo parastina serxwebûnê û wiha domand. Divê destûr neyê dayîn ku Putin vê ramanê bi cih bîne. Pisporê Polîtîkayên Derve yê Partiya Sosyal Demokratîk, SPD, Nils Schmid, biryara Putin a rawestandina peymanê wekî nîşana qelsiyê nirxand. Schmidt destnîşan kir ku ev gav hewldana bêhêvî ya Putin e û got, Lîderê Rûsya ji ber bi ser neketiye niha li herêmeke nû ya şer digere. Pispora siyaseta derve ya Keskan Meral Spellerberg ev gav wekî bi temamî metirsîdar bi nav kir. Spellerberg got, Kontrolkirina çekan ji bo ewlekariya me faktoreke girîng e, bi taybetî di dema şer de. Her wiha banga Serokê Rûsya ji rayedaran re ku ji ceribandinên çekên nuklerî re amade bin wekî zêdebûneke neçareser bi nav kir. Putin di axaftina xwe ya bo raya giştî de ragihand ku wan peymana nuklerî ya start a bi Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re rawestandiye. Putin diyar kir ku eger Amerîka ceribandinên çekên nuklerî ji nû ve bide destpêkirin, Rûsya jî wê vala neraweste. Peymana ku 2010 di navbera Amerîka û Rûsyayê de hate îmzekirin, sînordarkirina hejmara serikên nuklerî yên dûr avêj û mûşekên ku dikarin çekên nuklerî hilgirin, sînordar dike. Dema peymanê 2021 an ji bo pênc salan hate dirêjkirin. Li gorî daneyên texmînkirî Rûsya xwedî depoyên herî mezin ên çekên nuklerî ye. Nêzî 6000 serikên nuklerî di destê Rûsyayê de heye. Li tevahiya cîhanê 90% ê çekên nuklerî di destê Amerîka û Rûsyayê de ne. Belê bînerên hêja serhildana li Îran û Rojhilatê Kurdistanê tevî hemû zextan û bikaranîna kêfî ya ji aliyê desthilatê ve bi zorê tê redkirin. Li aliyeke din ev yek jî weke semboleke dewambûna serhildana Jin Jiyan Azadî tê pênasekirin li aliyeke din cezayên ku Yekîtiya Ewropayê ji ber zextên desthilata Îranê ya li ser xwepêşandaran bû sedema nirxê pereyê Îranê dakeve. Roj, hefte û meh derbas bûn. Xwepêşandanên ji bo serhildana jin, jiyan, azadî dest pê kirî li welat dewam dike. Piştî kuştina jina ciwan ya Kurd Jîna Emînî di 16 Eylûnê de ev 160 roj in li welat serhildan heye. Ev serhildan bi rêbazên cuda dewam dike. Hîn ji destpêka serhildanê ve jinan li kolan û cihên giştî bi rakirina kefiyê nerazîbûna xwe nîşan dan. Piştre rejîma Îranê gef li xwediyê cihên kar û şofêrê teksiyan û dikandaran kirin da ku jinên bê kefî pêşwazî nekin. Di vê çarçovê de hejmareke restorant, nexweşxaneyên taybet û dermanxane li hin bajarên Îranê bi hinceta danûstendin li gel jinên bê kefî kirine, hatin girtin. Lê tevî hemû zext û gefên desthilatê, niha jî li gelek bajaran Jin li kolan û cihên giştî weke helwest li dijî desthilatê kefiyê li serê xwe nakin. Li aliyê din di çarçoveya çalakiyên serhildana Jin Jiyana Azadî de doh bi şev li çend taxên bajarê Sine yê Rojhilatê Kurdistanê dirûşmeyên li dijî desthilatê. li ser dîwaran hatin nivîsandin. Her wiha li hin bajarên Îranê jî gel li ser ban û şaneşînên xwe Durişmeyên dijî desthilatê gotin. Li bajarê Zehdan hat gotin jinek bi temen a bi navê Zerbîbî Îsmaîl Zahî got siyê Eylûna 2022 de di dema xwepêşandanê de ji aliyê hêzên Îranê ve hatibû birîndarkirin, piştî pênc mehan ji ber birîna xwe ya giran jiyana xwe ji dest da. Do piştî ku Yekîtiya Ewropayê ji ber binpêkirinê mafê mirovan cezayên nû li ser Îranê ferz kir. Piştî vê yekê nirxê perê Îranê li beramberî dolar daketina xwe dewam kir. Li Îranê dolar bi 500 hezar riyal û euro jî bi qasî 530 hezar û 500 riyal hat firotin. Pisporan diyar kirin ku sedema sereke ya daketina nirxê perê Îranê dorpêç û tecrîda siyasî ya li ser Îranê ye. Desthilata Tehranê jî ji aliyê xwe ve ceza li ser 13 sazî û 23 kesên payebilind yên Yekîtiya Ewropa û Îngilistanê ferz kir. Îranê ev yek jî bi hinceta li dijî wan gotinên bêbingeh û hewldanên reşkirinê pêk anî. Serokkomarê Tûnisê Qeys Seîd ji ber metirsiya guherîna demografiya welat hişyarî da. Seîd di civîna ewlekariya netewî de îşaret bi pêla koçberiya ber bi welat ve kir û got, Êdî pêla koçberiyê ji bin Sahraya Afrîkayê yên têne welat neasayî ye. يستهينون بالشعب التونسي بعد أن جوعوه. Serokkomarê Tûnisê Qeys Seîd doh di civîna ewlekariya netewî de ji ber metirsiya koçberiyê hişyarî da. Di daxuyaniya ku ji aliyê Serokatiya Tûnisê ve hat belavkirin, Seîd wiha got. Ji destpêka sedsalê ve planeke sûc heye ku ji bo guhertina pêkhateyên nifûsa Tûnisê hatiye amadekirin. Ji sala 2011 ve li Tûnisê rêxistinên ji bo bicihkirina koçberên neqanûnî yên ji Efrîqya bin Sahrayê gelek mûçeyên girîng distînin. Welatên Ewropî jî li ser mijara koçberiyê zextên li ser Tûnisê zêde dikin. Tûnis yek ji welatê ku peravên wê herî zêde nêzî Îtalyayê ye. Tûnis bi piranî nuqteya derbasbûnê ye ji bo koçberan ku xwe bigihînin aliyê bakurê Deryaya Spî. Lê piraniya koçberan di dawiyê de bêyî destûra rûniştinê ya belgekirî ku ji hêla rayedaran ve hatiye derxistin li Tûnisê dimînin. Herêma Safakis ya Tûnisê ji ber jimara zêde ya koçberan gelek carî dibe sedema pevçûnên dijwar. Ev yek jî bandorê li ser rewşa aramiya li welat dike. Li Fransa karker daxwaza mafê xwe dikin ji bo vê yekê sendikayên karkeran ên Fransayê li dijî reforma teqawîtbûnê bang kirin ku heftê Adarê nerazîbûnên civakiyê zêde bikin. Sendîka xwestin li welat liv û tevger bi carekê de bidin rawestandin. Heftê Adarê wê li Fransayê bibe rojeke reş. Ji bo hikûmet gavê paş ve bavêje, sendîka dixwazin ku nerazîbûna civakî xurt bikin. Parce que tout le monde a du bon sens dans notre pays. Tout le monde sait que c'est simple. On a un système. Hikûmeta Serokomar Emmanuel Macron li gel hin tawîzan jî bi biryar e ku projeya reformê bi xalên xwe yên esasî derbas bike. Je vais commencer par les, par les 1000 jours de l'enfant. Effectivement, c'est un projet que nous avons à un accès plus aisé aux. Li parlamentê di nîqaşan de li ser temamiya projeyê lihevkirinek çênebû. Koalîsyona Çep NUPES bi xwepêşandanan û pêşnûmeyên sererastkirinê hewl dide li pêşiya qebûlkirina projeyê bibe asteng. Projeya reformê wê ji di duê Adarê û pê ve li Senetoyê bê lêkolînkirin. Greva giştî ya heftê Adarê jî wê nerazîbûnê bigihîne asteke hîn bilind. Les gens ne sont pas présents dans les mobilisations avec ce chiffre incroyable. C'est les plus grandes mobilisations depuis le début de. Serokê Sendîkeya CFDT Laurent Bergel ji Radyoya Ewropa wan re axivî û banga rawestandina liv û tevgerê li tevahiya welat kir û destnîşan kir ku ev yek ji blokajê cudatir e. 1% c'est plus d'un milliard de recettes de cotisation, vous voyez, dans le privé. Serokê Sendîkeya CGT Fîlûbî Martînez jî diyar kir ku heftê Adarê welat wê bloke bibe. Sendîka dixwazin ku hikûmet projeya reformê betal bike ku dixwaze temenê teqaudiyê ji 62 salî bike 64 salî. Ji meha Çileyê û vir ve gelek caran di asta netewî de grev û çalakî hatin lidarxistin. Her carê bi meylonan mirov daketin qadan. Di 31ê Çileyê de zêdeyî 1.5 milyon kes tevlî çalakiyan bûn. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.